Piştî sirgûnbûna 70 salan, Xwedê rê li ber gelê xwe vekir ku vegerin welatê xwe. Bi tenê komeleke piçûk ket rê. Ew û hemû Cihû di bin hukmê miletên din de bûn. Piştî 500 salan, çaxê Cihû bindestê Romayiyan bûn, xortekî bi navê Ûsif keçikek ji xwe re nîşan kir, navê wê Meryem bû. Her du jî ji malbata Dawid bûn. Lê berî ku ew bên ba hev, Meryem bi ruhê pîroz bi zarû bû. Hingê milyaketê Xwedê di xewnê de li Ûsif xuya bû û got: Ûsif, netirse ku tu Meryem ji xwe re bînî. Ev zarok ji ruhê pîroz e û wê kurê yê herî bilind bê gotin. Navê wî Îsa deyne yanî xilaskar, çimkî ew ê gelê xwe ji gunehên wan xilas bike. Îşaya pêxember gotibû: Xudan bi xwe wê nîşanekê bide we. Keçik wê kurekê bîne û navê wî wê Îmanuêl be yanî Xwedê bi me re ye. Û wisa çêbû. Diviya ku Ûsif û Meryem ji bo mirovhijmartinê biçûna Beytlehmê. Li wir Meryemê kurê xwe yê nixûrî Îsa anî. Wek ku pêxemberan gotibû, Îsa li Beytlehmê ji malbata Dawid padîşah hat. Li çolê şivanan bi şev nobedariya keriyên xwe dikir. Milyaketê Xudan xuya bû û rûmeta Xudan li dora wan kir ronahî û ew gelek tirsiyan. Wî ji wan re got: Netirsin, ez mizgîniya şabûneke mezin didim her kesî. Îro ji we re xilaskar Mesîh çêbûye. Ev zarok Îsa bû. Ew mezin dibû û bi şehrezayiyê pêş ve diçû. Ew li ber Xwedê û li ber mirovan keremdar bû. Çaxê Îsa nêzîkî 30 salî bû, Yohenna derket çolê hîn dikir û xelk imad dikirin. Wî digot tobe bikin, xwe ji bo Xudan amade bikin. Yohenna ew qasid bû ku li gor peyvên pêxemberan hatina xilaskar da zanîn. Îsa bi xwe jî ji bo imadbûnê hat çemê Urdunê. Çaxê Yohenna ew dît, wî got: Vaya berxê Xwedê, ew gunehê dinyayê radike. Çaxê Îsa imad bû û ji avê derket, ezman vebû û ruhê Xwedê di şiklê kevokê de hat xwar û li ser wî danî. Û dengekî ji ezmên got: Ev e kurê min ê delal, dilê min bi wî xweş e. Piştî vê yekê Îsa 40 rojan li çolê ma. İblîsê ku di baxçe de Hawa xapandibû, hat ku Îsa biceribîne. Lê Îsa nehat xapandin. İblîs Îsa bir serê çiyayekî bilind û hemû padîşahiyên dinê bi rûmeta wan ve şanî wî dan û got: Eger tu ji min re herî ser çûkan, ez ê van hemûyan bidim te. Îsa jê re got: Dûrî min keve İblîs, di kitêba pîroz de nivîsiye, biperize Xwedayê xwe û tenê jê re xizmetê bike. Kurê Xwedê bû mirov û wek ku em tên ceribandin, ew jî bi her awayî hat ceribandin. Lê wî qet guneh nekir. Di tiştê ku Adem ketibû de Îsa bi ser ket. Ev yek kifş dike ku Îsa xilaskarê mirovan e. Berxê ku Xwedê şandiye ew e.